Vekirna gorekê bi kom li aliyê rastê bajarê Mosulê li taxê Rifacî tanış Cami'a Behaeddîn ji layê fermangeha bergîriya şaristanî û şarederiya Mosulê û pizîşkîdad û dezgehên emnî ve ev prosêse hate encamdan. Ev gorê bi kom derdorên wî gişt xanûn e û xelk tê daniştecê ye di şerê azadkirina Mosulê de ev gore hatiye durustkirin û zor beywan hawlatiyên sivîlin ji zaro û jinan pêk hatîne. لê xelkê evî taxî dibêjin beşek malbat û zaroyên çekdarên Daeş têdane. في وقت التحرير Di rojanên azadkirina Mosulê de li taxê Rifacî gelek xelk hatine kuştin. Xelkê evî taxî neçar bûn ewan evî erdî veşêrin ji ber dûratiya goristanê. Ev parça erdî wekû gorapanekê bû me topanê lê dikir. Her ji sedemê em zarok ev erde gorapan bû. Serdemê şerê Mosulê demê bordemaniya berdewam bû, çekdarên Daeş û hawlatiyên sivîl lê hatin veşartin. Vekirna evî gorê bi kom wekû gorên dî kar li ser nehatiye kirin û bê çavdêriya dezgehên taybetmend lewma xelkê evî taxî nîgeran kiriye. Em hêbetmayî mayîn ji ber ku hikûmet gelek girû bûye li ser aşkîrakirina evan kuştiyan û vekirina evê keysê û kartêkirineka mezin heye li ser civakê bigiştî û kartêkirin li ser evî taxî bi taybetî heye. Ji ber ku gelek virûs û nexweşî jê derdikevin her wisa bîra me tê li evî taxî çend kiryarên terorî hatine kirin li ser demê şerî da û gelek ez bûyne qurbanî ew ên hewl da ku ji şerî qurtal bibin û ji vî bajarî derkevin. Çend caran me hewl da lêdwaneka fermî werbigirîn ku ji mara kuştiyan û nasnama wan bû me diyarken lê ewlayenên kar li ser evî gorê bi komkirî çil lêdwan ji bo dezgehên ragihandinê negotin. Dê mavê du rojan da zêdetirî pêncî cenaze lê derînan û hindek bi cilobergên çekdarên Daeş bûn û beşek bi cilobergên zaro û jinan bûn. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosul.